Şerê li dijî DAIŞê li Sûriye bihêztir bûye û encamên baş bi dest dixîne. Bi taybetî li bajarê Reqa ku berî niha paytexta DAIŞê bû. Lê îro 90% ji bajêr bi destê Hêzên Sûriya Demokrat rizgar bûye. Li vê deverê bi reş hatibû nivîsandin Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê. Niha jî reng vegeriyaye û alayên YPG û HSDê dixemlînin. Ev tev bi keda hevalan e. Me ji zulmê xelas kirin. Di nav vî şerê giran de ne bi tenê Kurd û pêkhatiyên Ereb û Suryan şerê DAIŞê dikin di bin sîdara HSDê. Lê belê bi dehan şervanên xwebexş yên biyanî tevlî Hêzên Sûriya Demokrat bûne ji bo şerê DAIŞê bikin. Di baweriya ku ev şera nemaye şerê navxweyî lê belê bûye şerekî navnetewî û gefa DAIŞê li her kesî dibe. Ez hizir nakim çawa xelk bawer dikitin kesek dest ji jiyana xwe berdit û bêhûş bit û şerî li welatekî biyanî biket. Ev e niha ne şerekî navxwe ye, ev e şerekî navneteweyî ye û DAIŞ gefa here mezin e li ser me. Şervanên biyanî ku di nav Hêzên Sûriya Demokratê şer dikin di baweriyê de ne ku gefa DAIŞê li her kesî dibe û divê ku ew şerê DAIŞê li bingehê wê bikin mîna Reqayê û pêwîstiya şervanên HSDê û xelkê Sûriye bi alîkarî û piştgiriya wan heye. Yek tişt ku min herdem digota xwe eger ez li vêrê nebam çi wê çêbiba. Kesekî dî niye çareseriya wan biket. Ewa li ser pişta Humveeyê danîn û rewaneyê nexweşxanê bikî. Ez kesê yekem e vî karî biket. Gefa DAIŞê li cîhanê hişt ku bi dehan xwebexşê tevî Hêzên Sûriya Demokrat bibin û li dijî DAIŞê şer bikin. Ne tenê ji bo xelkê Sûriye lê belê da ku rehên terora DAIŞê ji kokê ve rakin û cîhanê jê rizgar bikin ji ber wilo ew bi bîr û bawerî tevlî vî şerî bûne. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.